Bismillahirrahmanirrahim. Çi ferq di navbera eqîmû selate an jî eddû selate de heye? Xwedê Teala di Qur'ana dibêje eqîmû selate nimêj bikin. Her wisa eddû selate jî tê mana nimêj bikin. Lê Xwedê di Qur'anê de navê eddû selate dibêje eqîmû selate. Hûn limêj bikin, limêjê ser piya bihêlin. Mana eqîmû selate ahwa ye. Dema te li mizgeftê li mêj kir an jî te li mala xwe de mala xwe de li mêj kir, tu derket der çû nava dêr û cîranê xwe. Dema te şîn û şahiya cîranê xwe pê re pavre kir, kesekî nexweş hebe cîranê te te serdana wan kir. Dawetekî wan hebe tu çû te pîroz bimbarek kir. Şînekî wan hebe, tu çû ser xweşî û te serdana wan kir, te derd û kulê wan pê re pavre kir, tu bû hevparê xemgîniya wan, te xemgîniyên wan pavre kir, tu bû hevparê derd û kulê wan. Her wisa tu merivekî xêrxwaz be ji dêr û cîranê xwe re, tu malê xwe bi feqîr û fuqara re pavre bike, cîranê te yê feqîr û fuqara hebe tu bi destê wan bigire, tu zekatê bide wan, malê xwe bi wan re pavre bike. Her wisa xelk bi canê xwe, bi malê xwe, bi şeref û erz û namûsa xwe ji dest û ling û devê te ewle be ku tu zirarê nede tu kesekî, ew şax te li mêja xwe îqame kirî, te li gora ku Xwedê Teala gotî te li mêj kirî. Tu pabendê qanûna li mêjê, bandora li mêjê Piştî te li mêjî kirî li ser jiyana te heye. Wê şexê te li mêjê xwe îqame kirî. Lê eger merev li mêj kir, meriv derket soqaq û kolanan, ger û cîranê me re ji şerê me re ewle nebe, meriv kezekî xêrnexwaz be, şerûd be, meriv derewa bike, fesadiyê bike, malê xelkê bixwe, erz û namûsa xelkê binpê bike, Her wisa çavê xwe berdina wisa xelkê, xelk ji bi tu awayî ji şerê me re ewle nebe, merûm kesekî çikoz û tima be, malê xwe bi feqîr û fuqara re pavre neke. Wê şexê meriva çawa kirî şîn û şahiya cîranê xwe pê re pavre nekirî, heqê cîraniyê pêk naniye, meriv nimêja xwe îqame nekirî. Wê şexê meriva nimêja xwe eda kiriye. Ferqa di navbera eda edakirina nimêjê de û îqamekirina nimêjê de ev e. Van mehê pîroz, van mehê muşerref, Remezan e, xêr û xîretê xwe pavre bikin. Sedeqa bidin, zekat bidin, her wisa bi destê feqîr û fuqara bigirin û nimêja xwe îqame bikin, li gora qanûna nimêjê tebigerin.